Ji hilbijartina şaredariyan re pir hindik ma. Namzedên şaredariyan bi danasîna projeyên xwe dixwazin li ser dengdêran bandor çêkin û wan qane bikin. Di nav partiyan de tenê Dem Partî bi hevserokatî tê birêvebirin. Di bernameyek taybet de li Amedê taybet namzedên jin behsa projeyên ji bo jinan kirin. Namzeda Bajarvaniya mezin Serebucak û namzeda bajara Nû Safiye Ak da beyannameya li ser jina xwendin û behsa projeyan kirin. Hevalen me ji bo çêkirina van projeyan mal bi mal, derî bi derî û tax bi tax geriyan. Berdevka Meclîsa Jinên Dem Partî Halide Türkoğlu rêveberiya vê bernameyê kir û bir xist ku şaredariyên bajarê Kurdan 8 salin bi destê Qeyûman tê birêvebirin û destan ser hemî sazî dezgeh û destkevtiyên ji bo jinan. Gelo namzed di dema helmeta hilbijartinê de ji aliyê gel çawa tê pêşwazî kirin. Namzedên Dem Partî û bersivdan. û piştî wî saziyê jinan hatin girtin, sazî dezgehê jinan hemî hatine girtin, anha hêla jinê da şaredariya rezan da kar û xebatek nayê meşandin. Gel eviya dibînî ji ber wî dibêjin ki em dixwazin em ber we ne, em hêz didin û em ji wezî hêz dikirin, em dixwazin ki dîsa Dem Partî demake were. Gel bendê hem nava farqînî hem jî gundal bendê ku ew pergala bi destê AKP MHP Kubraya Qewîman hatiye ava kirin. Di Sûriyekê adarê de gelê me ku biçe ser sindoqa wê pergalê hirweşîne û namzetê wan îrada ku bikine sindoqan ew bine serkar û kesê ku dixwazin ew xizmeta wan bikin. Li gorî beyannameya rêvebiriyê a li ser projeyên jinan hewl bidin ku wekheviya zayendî saz bikin. Bütçeya jinan wê cuda bikin. Ji bo keda jinê wê kooperatîv ava bikin. Bazarên jinan wê vekin û li hember tundiya li ser jinan wê têkoşînê bikin. Dê di nav şaredariyê de meclîsên jinan û koordinasyonên jinan bên ava kirin. û em ê bi meclîsên tax û bajaran ên jinan bajarên xwe birêve bibin. Di nav projeyan de gundên jinan hene. Her wisa navendên jinan wê vekin. Ji bo pêşxistina ziman û çandê wê projeyên cuda amade bikin û perspektîfa jinan bajarên xwezayî ava bikin, festîvalên li ser ekolojî wê dar bikin. Xecî Can Faqîn, Dengê Amerîka, Amed.